Mîrkut wek zompej dê zanîn, lê mîrkut navekî taybetî ye ji bo hûrkirina genim hatiye bikaranîn. Pûrikê genim li ser heba genim weşiktir e ku mirov nikare viya berçe bike û proteinê di hundirê wî de bikar bîne. Lê heywan wek bez, dewar yên ku kayîka xwe dikin dikare viya berçe bike. Ji ber ku pûrikê genim ne tiştekî mirov bikare bi hezm bike, divê ev were jêbirin û karên mîrkutê jî di vir de hatiye. Ji bo ku pûrikê wî rake divê tiştek bên kirin. Min ev gotina li ser rûpelekê bi navê Dêrîn nivîskar dît. Ez ê girêdana vê rûpelê li jêr parve bikim. Ez jî dibêjim em fîlozofiya mîrkut bikin ji bo pûrik ji genim veqetînin û genim neşkînin. Di rojhilata navîn de taybet di me Kurdan de ev tişt qe ji bin ve tune. Em Kurd fikran ji bo dilê kesî nemîne bi awayek nerm tînin ziman û me navê vê tiştê daniye dilnizmî. Gor gotina wî an jî wê mîrkut xwedî felsefeyek e û ew bala mirov dikişîne ser dilnizmiya gelê Kurd. Dema ku em dixwazin tiştekî ji kesekî rabêjin, em naxwazin kesekî bişkînin lê bi nermî em daxwaza xwe dînin ziman. Ev felsefeya mîrkut e. Lê werin em li teknîka mîrkut de berdewam bikin. Divê em pûrik ji genim bixetînin. Wek min li jor jî got, belê mîrkut zompe ye lê mîrkut bêtir taybet e. Ji ber ku mîrkut hemî ji daran hatiye çêkirin. Bi vî awayî dema mîrkut tê bikaranîn, genim berçe dibe û pûrikê li ser wî ji genim diqete. Bi vî awayî karê mîrkutê diqede. Piştî karê mîrkutê diqede, îja karê bêjingê dest pê dike. Çi bi bav ve çi bi bêjingê ve pûrik û berçeyê genim ji hev diqete. Ev êdî ne genim e lê dan e. Ev dana bi dev ve tê tevlîhev kirin û tê kilandin û tê xwarin. An jî dibe bilxwir û tê sersifra me. Bikaranîna dan bi gelek awayî vedibe. Ez bawer dikim dema em dibêjin mîrkut an jî bi devoka we ve dibe çi bila bibe, hûn xwedî çîrokeke baştir e. Hûn dikarin çîroka xwe ji me re parve bikin.